Temaşevanên Rojava TV dembaş. Em dîsa hatin bernama xwe ya li ser dîroka me ya Kurdî ya bi navê Dîroka Me. Îro îro em ê qonaxek nû ji dîroka me ya Kurdî êne ser zimên bûyerên ku tê de çêbûyî bi taybet ser xaka me ya Kurdistanê. Qonaxa îro dor nêzîka 75 sala ye. Yanî ji 1727 zayînê dibê koçî 1139 koçî. Heta 1830 zayînê dibê dor 1210 koçî. Di vê qonaxê de Kurdistan çawa bû? Bi taybet helwesta gelê me yê Kurd, mîrekên me yê Kurd û desthilatdar û dagirkerên ser Kurdistanê têkilî çawa bû, helwest çawa bû? Ji xwe dema ku em têne ser zimên piraniya bûyera hemû mesela êrîşa ye û mesela şera ye û her va desthilatdara çi yê Sefewî bin yê li devera Îranê bin û çi yê Osmanî bin her êrîşî bajar û xaka Kurdistanê kirine. Û ji xwe em zanin ku nexşê me yê Kurdistanê îro hatiye diyarkirin em nas dikin bi çi rengî ye. Lê em zanin jî ku milet beşek ji gelê me yê Kurdî ji encamê siyaseta va dagirkera û pîlanên wana koçberî dervî Kurdistanê bûna ewa birina mînak ji wêna devera Xirasanê. Devera Xirasanê jî yanî çawa Kurdistan bûyer Kurdistanê bûyer dîtina û çawa miletê me yê Kurd û Kurdistan jî ber wa bûyere hatiye wilo jî deverê me yê mîna Xurasanê. Em zanin ku Xurasan weke niha min gotî ji dervî Kurdistanê gelo li wê Xurasanê çi çêbûye? Xurasan jî dikevê bakur rojhilatî Îranê de lewra vê ca bêhtir têkiliyê wê bi desthilatdarê Îranê re hene bi şahê wê re hene mînak li wan nexasim Nadir Şah Nadir Şah li Xorasanê Nadir Şah xwest ku eşîrên me yê Kurd mîna Çemşikeska û mîna Qereçolo stembar bike û mercê xwe ser wa firz ke lê va eşîrê me berxwedanek pêk anîn û lewra vêca di wê berxwedanê de Nadir Şah êrîşî wa kir û ji xeynî vê yekê jî çi jî kir di wê êrîşê xwe de û helwesta xwe ya ku ji wa eşîrê me girtî de ew dever devera Xurasanê nêzîkî Tirkmanistanê ye û miletê Tirkman li wê deverê hene. Lewra vêca xwest ku gelaciyê bixê neqeba gelê Kurd û neqeba Tirkmana de wa berdê hevdû ji bi xatirê wa bi hevdû qels û zeîf bike û mercê xwe li ser wa pêk bêne û devera Xurasanê bi sîstemek navendî stemkarî bike destê xwe de. Lê mixa lê bi ser neket. Di wê gelacî de, di wê fitneyê de bi ser neket. Wextê ku bi ser neket, çi kir jî vêca tola xwe ji Kurda hiland. Wê tolê ji xwe kuştin ji xwe hertim ji watê. Lê wekî Tirkiyê koçberî bûara pêk anî û koçberî dervî Xirasanê kir. Me got Xirasan ji dervî Kurdistanê jî û li gor wê yekê jî dîsa koçberî di nav Xirasanê de pêk anî. Kurdê Xurasanê pêk anî û dervederî ku kirin, dervederî bajarê Meşhedê kirin. Meşhedê ku got kevê Îranê de. Me got ji xwe ev Kurdistana, ev nexşeyê Kurdistanê ye. Gelo kanî Xurasan ji nexşê Kurdistanê. Û niha me anî ser zimên me got Xurasan ji dervî Kurdistanê ye. Lewra bêje ne di Kurdistanê de. Ev hemû Parêzgehê me ne, ev sînorê Kurdistana me ya ku îro me li ser lev kiriye ser nexşê Kurdistanê ye, lê Xurasan ne di vir de ye jî, ne di Kurdistanê de ye. Dikeve nêzîkî vê deverê de. Rojhilatî Kurdistanê bi qonaxek herî mezin Rojhilatî Îranê. Min li ser destê xwe nexşê Kurdistanê çêkiriye, ev nexşê Kurdistanê ye. Eva dîtirkê Îran e. Ji xwe ev Rojhilatê Kurdistanê ke bi Îranê ve girêdaye, ev Îran e, ev Xurasan e. Xurasan. Azerbaycan bakurî wê naye, Qirgîzya jî bakur hinekî rojhilat e, wekî Tirkî Çîn yanî Sîn e, wekî dî Pakistan e. Ev Xurasan e. Nadir Şah li vir êrîşî gelê me Kurd kir. Û li wê derê jî xwest got wa û Tirkmaniya berdê hevdû lê bi ser neket. Lewra vêca ew ji wir koçberî Meşhedê kirin, koçberî nava Îranê kirin. Li vê dê jî ev derya Kespîn e, gola Kaspîn e. Kaspîn ya bê Qezwîn. Ev naya, eva Îran ji xwe, Kurdistan dikeve vir de, heta vê de va wêneyekî dî, nexşekî dî ji Xurasanê dikeve bakur û rohilatî Îranê de. Lê tişta balkêş Xurasan ne di Îranê tenê de ye. Xurasan dikeve Ozbekistanê de jî û Tirkmanistanê jî û aliyê Efxanistanê jî. Yanî devera Xurasanê gelek feraha û ji xwe Xurasan navekî kurdî ye yanî şahê rojê di kurdiyeta xwe de şahê rojê û cana dibê şarê Xurasanê cana dibê bajarê rojê. Babetê me gelek girêdaye bi Nadir Şah ve. Çima ji ber ku Nadir Şah Şahê Îranê bû. Yekî zilhêz bû, xort bû. Jiyana xwe tev bi şera û bi dagirkiriyê derbas dikir. Ewî Nadir Şahî ji xwe milmilaniya wana bi Osmaniya re bû jî û ji xwe Bexda jî di cihê nakokiya wa de bû. Cana wa Bexda Osmaniya sa, cana Osmaniya Bexda ji wa sa. Niha Dîsa Nadir Şah êrîşî Bexdayê kir lê di bara hêzên hevbeş de. Kî bûn hêzê hevbeş? Yê gul wextê ku Nadir Şah êrîşî Bexdayê kir û di rûyê Nadir Şah de sekinîn Nadir Şahê Sefekî hêzên hevbeş. Ew hêz hevbeş kî bûn? Hêzên Kurdî bûn û hêzên Erebî bûn û hêzên Tirkî bûn. Di bara wa hêza de şikest. Wextê şikest û şikestdayîna hinekî weke bêje sernimzayî jî bû. Revî jî yanî wa hêza ew ji wir terqan terqan çû ku dê çû bajarê Sinê. Bajarê Sinê dikevê Rojhilatê Kurdistanê de. Me got ba babet bêhtir bi şera ve girêdayiya. Ji ber ku qûnax dirêj e 75 sal in em jî din diyar dikin ka gelo Kurdistan di wa şerê Osmaniya û Sefawiya de ka bi çi rengî bû û ka helwesta gelê Kurd çawa bû. Lewra vêca kî desthilatdarê wê demê ya bêhtir bi wa ve girêdayî. Ji ber desthilatdarê wê demê ew yê ku şeral ragihên, ew yê ku artêşa ava dikin, ew yê ku pêk tênin. 1743 Nadir Şah êrîşî bajarê Mûsilê kir. Mûsil li başûrê Kurdistanê. Lê û heta werê Mûsil ew qa bajarê dî Kurdistanê pêşayî de na. Şehrezûr pêşayî de yê nêzîkî Silêmaniyê Hewlêr pêşiya wî nade ya Kerkûk kevê pêşiya wî de heta gorê Mûsilê. Gelo wê rewşa va bajara wê çi bê? Hatiye hatiye taybet şerê Mûsil û xuya dike hatiye ku Başûrê Kurdistanê piştî şikestina wê ya li Bexdayê Başûrê Kurdistanê dagir bike. Berê xwe da Mûsil wextê ku berê xwe da Mûsil me got riya wî nade Şehrezûrê heye. Li Şehrezûrê wêrankirin bi kar anî, kuştin, komkujî bi kar anîn. Û wekî Tirkê Hemû hêzê Osmaniyê li wê deverê şikandin jî. Şikandin. Li devera Şehrezûrê. Û berê xwe da ku derê da Kerkûkê. Berî li Mûsil tê Mûsil biriya xwe da ew bajar pêşiyê ne û artêşa herî mezin pêre ya. Berê xwe da Kerkûkê Kerkûk jî dorpêç kir. Duê dorpêçkirina xwe da Kerkûk stand. Hê berê wîna li Mûsilê ya. Gelo wextê ku bigihê Mûsilê wê rewşayî çawa bê? Hê negihayê Mûsilê Hewlêr kete pêşiyê de mixabin Hewlêr jî stand. Lê wextê ku hata Mûsil berxwedana herî barkêş ya ji va bajara di Mûsilê de çêbû. Ew jî çima çêbû? Em bêjin waliyê wê, em bêjin serokê bajêr Hisên Paşa Celîlî Hêzeka hevbeş ava kiribû, hêzeka xurt bi rêxistinî û û camêr rûmetdar jî bû, bi rûmet jî bû. Yanî nexwest ku zû bişkê. Ser destê Nadir Şah yan bajarê xwe radestî wî nake lewra vêce kete berxwedanê de. Ew berxwedana wîna ya wê sa wa sala ya sala 1743 heta 1047 berxwedaneka rastî di dîrokê de hatiye tomarkirin gelek dîroknas têne ser zimên çi dîroknasê biyanî bin çi yê Kurd bin çi yê Erebî bin nexasim Mihemed Emîn Zekî Wê berxwedanê tomar dikin û rastî bi rûmetdarî bi nirx behsa wê nadikin. Nadir Şah bajar dorpêç kir û dorpêçiya wî na jî berdewam kir. Xuya bû pîlanek pê re hebû wekî bêjin ha ez va ez Mûsil nikarim bistînim. Wê çikê xwe jê vekişênî. Xwe jê vekişênî lê hesab nedî ji paşa rojê re bikî. Xwe jê vekişa berê xwe da kûdê berê xwe da Cezîra Bota. Giha Cezîra Bota karîbû Cezîra Bota bistînî. Cezîra Bota carekî dî vegere ha Mûsil. Digo belkî berxwedan sist bûbe yan hezê hevdû berdabe yan ez ser de bigirim dîsa vegera Mûsil. Wextê hate Mûsil berxwedana Mûsil dîsa berdewam kir. Berdewam kir û û me got wî Nadir Şahî bi sala xwest got Mûsil bistêne lê nikarîbû ji Mûsil Mûsil bistêne. Derbayekê şikest vegera çû Cezîra Bota û niha Cezîra vegera Cezîra Bota jî dîsa vegera hat Mûsil dorpêç kir. Dîsa keta şara de dîsa berxwedanê weke niha me gotî berdewam kir. Dît go dît go bi hêza leşkerî û bi kotek nikarê Mûsil bistênê. Xwest guftûgowa bike û xwest têkilî aştiyane bi miletê Mûsil re vekê. Lê wextê ku kete guftûgowa de mercê wîna ne li gor miletê Mûsil bûn. Ne li gor waliyê Mûsil yê ku niha me gotî Hisên Paşayê Celîlî bû. Yê ku rêveberiya xweser yan xweseriyê nas dike, serxwebûnê nas dike, yan kesayeta civakî netewî nas dike, mercê Nadir Şah ne li gor wana bûn, xuya dike mercê qels bûn, xwest xwest keysbaziyekê bike, miletê Mûsil qîma xwe bi mercê wî na neanî û nehata Nehate xapandin, nehate xapandin. Wextê ku nehate xapandin jî neçar ma çi kir? Xwe ji devera Mûsil vekişand û berê xwe da Bexdayê û çû Bexdayê. Mûsil jî weka her car em dixwazin em cihê wê nas bikin. Mûsil dikeve niha ji dervî sînorê Başûrê Kurdistanê ye. Mûsil. Me got Nadir Şah beriya werê Mûsil Şehrezûr komkujî lê pêk anî û me got piştî Şehrezûrê li Kerkûkê jî komkujî pêk anî û hate Hewlêrê jî komkujî pêk anî lê di Mûsil de şikest piştî sala ma nikarîbû Mûsil dagir bike xwest fêlebaziyekê bike Dorpêçka xwe pêçkirina xwe ser Mûsil rakir, berê xwe da Cizîra Bota li bakurê Kurdistanê. Li Cezîra Bota karî bû Cezîrê bistênê. Dagir kir, dîsa vegera hate Mûsil. Lê dîsa berxwedana Mûsil berdewam kir û ya miletê Mûsilê bi serokatiya Husên Paşayê Celîlî û karîbûn go wî di ku dorpêçkirina wî de bişkênin, ewî xwest go guftugoya bi ware bike û bi wa guftuga fêlebaziya hîla bike yanî mercin xwestin ser wa ferz ke lê miletê Mûsil ber mercê wî ne nehat û şer pê ket û di şer de Nadir Şah şikest û berê xwe da Bexdayê. Berê xwe da Bexdayê. Yanî me got dîroknasa berxwedana Mûsil tomar kiriye û kirina dîrokê de. Ji xwe di vê xelekê de em behsa Nadir Şah û stemkariyayê dijî Kurda dikin û me di xelekê beriya niha de jî me behsê kiriye. Belkî hon jî tê gihiştin ku Nadir Şah helwesteke dijwar yanî dijîtiya miletê Kurd bi kar tanî. Komkujiyê ku pêk tanî, stemkarî, siyaseta biya hişik, kuştinê ku bi kar tanî, lewre vêca Nadir Şah kete wêjeya Kurdî de. Kete wêjeya Kurdî de gelek helbestvanên me li ser xirabiya wîna bi taybet ê goranî helbest nivîsandin û heta îro ew helbestê wîna yê ku lê guhdar bike bixwînê wê zanbê bê dua helbesta de em Nadir Şahê ha bê çiqa dijminatiya gelê Kurd kir û çiqa miletê Kurd helwesteka nefretî li ser ava kiribû ji sedemên çanda pêreya xirab û hişmandiya wê ya nejadperestî ya desthilatdarî ya em nabê nejadperestî ber ku em bêjin nejadperestî em hemû nejadek nexasim mixabin lê em lêkolîn jî dikin em bi sefewî jî kurd in lê ya desthilatdarî ya sultewî ya desthilatdarî bê çiqa dijwar bû lewra vêje gelê kurd jî ew dijwariya wî ne dijî xwe kiriya wêjeya de kiriya helbesta de nexasim helbestvanê me yê Mukriyanî. Wextê ku Nadir Şah vîrengî hate naskirin û miletê Kurd jî helwesteka mêranî jê girtiya û me got xwe her tem êrîşa dibê ser Kurda li Xurasanê dîsa şerê Kurda kir û hate diyarkirin ji waqa mileta kuştina wî Nadir Şahî ser destê gelê Kurd hate pêkanîn. Li Xurasanê di şerekî de bi Kurda re hate kuştin. Wextê ku Nadir Şah mana şahê Îranê seê bû dewleteke herî mezin bû û em zanin ku gelek cara desthilatdariya dewletekê rêxistina dewletekê, rêxistkirina dewletekê li bi seroka ve tê girêdan. Çi serokê stemkar bî dewletê bi xwe ve girê didî. Wextê ku ew diherivê ew diçê tê kuştin hevalî jî pê re diherivin. Artêşa jî pê re bêbawerî dimeyê diherivê. Lewra vê wextê ku Nadir Şah hate kuştin ser destê Kurda li Xurasanê û me cih Xurasanê bêhngeha me naşî wekir li ku derya ji dervî Kurdistanê Rojhilatê Ênaya Dewleta wî jî hev desthilatdariya wî jî hev berda. Wextê ku hev berda ew serkeftina ku di cenga Xurasanê de Nadir Şah hatî kuştin bû bû sedema serkeftinên netewî Kurdî. Bû bû sedema azadiya gelê Kurd. Bi taybet di Îranê de di bin seha dewleta Sefewî de. Lewra vêca Kerîmxanê zindî Niha babetê me ne dewleta zindî ye, dewleteka zindî jî mezin û xurt li Rojhilatê Kurdistanê ava bû berfereh lê tenê hema em nîşan bikin ku Kerîm Xanê zindî 1747 da di wê di wê di wê salê da nêzîkî me got Nadir Şah 1747 hate kuştin piştî pêşe sale yanî navbera ketine de heta ku dewlet piçekî rêxistinî weke bêjê Zelalbûn kete tê de. Kerîm Xanê zindî 1753 dewleteke zindî ava kir. Û ew dewlet jî ma 1794 a Xwedê hezkê xelkê werê em ê bi taybet ser dewleta zindî em ê biaxifin. Lê ew dewleta zindî jî hinek dîmenê wê nexşê wê jî me ji we re anîna. Ji xwe nivîsandinê wana piraniya wana jî bi karim bêjim bi farisîna bi farisîna ev Tehrana Isfahana Şîraza hikûmet zindî yanî eva sor eva rengê guleyî ev dewleta zindî bû. Azerbaycan, Tebrîz, heta Basra, binya Iraqê, paytext Tehran, Isfahan, Şêraz, Lar, Bender Abbas, heta devera Sistanê hemû di destê vê dewleta me ya zindî de bû. Ya ku ser destê Kerîm Xanê zindî ava bûyî. Lê ji xwe niha me dîrokayê diyar kir dor 40 salekî ev vê dewlete ha berdewam kir. Û rastî dewlet navdar bû jî niha em nakevine wê lêkolînayê de. Pêşketin jî bi xwe re pêk anî. Lê xala ku ez bêjim xwe pişt ser destê Qacarî ev dewleta me ya zindî şikest. Dibê Qacarî jî dibê Tirkomanî ne. Ser destê Qacariya şikest. 1794 bi taybet. Tê weke Qacarî ketine Îranê de û Qacarî jî demeke Kurd di hikmê Îranê kire destê xwe de. Wa hikûmet ava kir wa rêveberiya dewletê kir. Ewa dewleta zindî şikand. Xala got ez dixwazim ez bêjim mixabin na me gelê Kurd de heye. Ev qacarî dema ku hatin dîsa beşek ji gelê me Kurd bara alîkar bû. Dîsa hikûmeta wa ava kir. Û hatin ji xwe ve dewleta Kurdî jî şikandin. Axa Mihemedê Xanê yê Qacarî zindî şikand û niha vece wê dewleta Qacarî ava ke û ew dewleta Qacarî kî jî pêre alîkar bin beşek mezin ji gelê me yê Kurd wê pêre alîkar bin. Yani di cihê mixabiniyê de yani cana cemo tiştna mû ne di wê rewşê de ya û mû taybetmendiya wê jî mû nizanê lê wextê mû dixwînê yan mû dibîzê mû lêkolînkê mixabiniyet çêdibe mû xwe re. Çimanê ji ber ku eşîra şikakî ya herî navdar eşîreka navdar a Rotê me Kurdistan bi mêraniya xwe navdar a û Simko Axayê Şikakî navdar piştî piştî vê demê hatiye piştî vê demê hatiye. Yani çima vê dibêjin Şikakî Sadiq Axa serokê eşîra Şikakiya arî Qacariya kir heta ku hikûmeta we ava bû. Û niha me got Qacarî jî hatin dijî Kurda. Heta wa dewleta Kurdiya zindî jî şikand. Xaleke dî em beriya wê bêjin 1770 û niha zindî 1193 waliyê Mûsil ê ji Memalîk em zanin ku di demekê de Iraq digote dewlet Memalîk. Memlûka jî hikim li Iraqê kir. Memlûkekî ê ji wa memlûka navê Abdulbaqî Paşaya li Amêdiyê ewî jî komkujiyek dijî Kurda pêk anî û Amêdiyê talan kir û serkutkirin jî pê re bi kar anî. Qacarî me got kete ser hikim da û dewleta zindî şikandin û mixabin kes nemeya Kurd jî dîsa em dubare dikin bi taybet ji eşîra Şikaka bi serokatiya Sadiq Xan yani bi rengekî mezin alî we kir heta ku ew hikûmet ava kir di Îranê de. 1812 ji Carna jî henek dibên dibê Kurd nebûne xwedî dewlet. Ev têbîniya ya sada gelek ji rastiyê dûr e. Belkî niha hûn jî bînin çiqan behs kin mîrekê mîreşînên Kurd em diyar dikin. Yani sîstema siyasetê, sîstema hikimdariyê wî çaxî mîreşîn xwertibûn. Lewra vêce di Kurdistanê de gelê Kurd gelek gelek mîreşîn ava kirine. Yek ji wan ha ya Babanî. Babanî li başûrê Kurdistanê. 1818 zayînê 1223 koçî. Ew mîrekê me jî mîna dewleta xwedî paytext, xwedî siyaset, xwedî têkilî Berxwedan dijî dagirkera, dijî Osmaniya, dijî Sefewiya, hevbendî tehalufat bi vî rengî çêdikirin. Ewa jî şar û êrîş ewa jî kiriya. Carna ser ketine, carna bin ketine. Carna jî şerê şerê walî herî mezin ê bajarê mezin kirina. Çi Sefewî bê û çi Osmanî bê. Bi taybet li Bexdayê. Bexdayê. Em zanin Bexda navendek siyasî herî mezin bû. Çi dema Osmaniya de bana, destê wa de bana, çi dema destê Sefewiya de bana. Ewa waliya kiryarin siyasetek ne rewa yani xwestin bimeşînin û deverê mîrekê me dagir bikin. Lê miletê me jî berxwedanek pêk aniya. Mîrekê me jî gelek erwa berxwedanek pêk aniya. Mînak Abdurrahman Paşayê Babanî. Mîreşîna Babanê ava kiribû û li devera Kefrî şerê waliyê Bexdayê kir. Lê mixabin di şer de şikest û di wê şikestinê de jî kê gerewdanî bajarê Şehrezûrê gerewdanî. Yani encamê şer Şehrezûr keta ber êrîşê waliyê Bexdayê de û wî waliyê Bexdayê karsatên mezin kewaris karsatên mezin bi ser miletê me de anîn û milet neçar bi xwe li ku girt rebî rohilatê Kurdistanê xwe em karin bêjin debera Îranê şu an bêjin Îran Îran ne mileteke Îran erdnîgariya ji navê Arî hatiya xwe li wê deverê girt. Çi Rojhilatê Kurdistanê biçe dema devera Faris bî. Wêneyek ji baban. Şu ev mîreşînê me ne niha babetê min ser mîreşîna ya tenê devera baban. Kevê nêzîkî sînorê Rojhilatê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê de. Û bi xwe Başûrê Kurdistanê de eva eva dî Soran dikeve binya Soranê de. Eva dî dikê Bextî, Bextî yanî Cezîra Bota ya. Navê Bextiya, Cezîra Bota. Hekarî yanî Colemêrga. Ev sînorê wêna ne. Ev Soran e, ev Baban e. Li vê devera Babanê Abdurrahman Paşayê Babanî Şerê waliyê Bexdayê kir li devera Kefrî lê mixabin şikest û me got Şehrezûrê jî gerewa mezin danî, karsat û komkujî Şehrezûrê pêk hatin û miletê me koçberî Îranê bû. Min ser destê xwe ev devera Baban e, ev başûrê Kurdistanê ye, ev bakurê Kurdistanê, ev Rojava ye, ev Rojhilat vir ve ev Baban e li vê derê ye, ev Şehrezûr e. Abdurrahman Paşa li Kefrî şer kir lê Şehrezûrê encam dayîn karsal Şehrezûr çê bû miletê Şehrezûrê koçberî Rojhilatê Kurdistanê bû ser destê waliyê Bexdayê. Kengî 1812 zayînê yanî dibê 1223 koçî. Di qunaxên Dîroka Kurdî de, di serpêhatiya dîroka Kurdî de di Kurdistanê de bi taybet gelek gelek bûyer û gelek qonax hene. Em bi şanaz dibin û em wek netewa Kurd bi hêz dibin. Yani carna jî kesayet in, carna jî mîrek in û carna jî eşîr in jî. Wê demê wilo bû xwe aliyê siyasî partî me partî nebûn û carna jî şêx in jî carna jî. Ji wa eşîrek heye navdara di nav gelê Kurd de. Min eşîra milî yan milan yan milan. Ji xwe niha babatê me bi kûrayî na aliyê civakiya, aliyê kevnetoriya, aliyê têkiliya eşîra mila bi çilo jiyan kirina tenê têkiliyê wa bi dagirkera re bi dagirkerê ser xaka Kurdistanê re. Ev eşîra milî em wiha qonaxa tenê diyar dikin. Eşîra milî em zanin ku niha eşîreka navdara mezin heta deverê me Rojavayê Kurdistanê jî heye. Deverê Serêkaniyê wana lê dîroka wê dirêj e. Dîroka wê dirêj e. Ev evê eşîra milî di dema serkêşiyê xwe re mîreşînek ava kirina mîna dewletekê ew jî bi erdnîgarî û bi siyaset û bi têkilî têkilî û bi artêş û bi artêş. Lewra em ê tenê em ê em ê bûyerna diyar kin têkiliyê vê eşîra milî bi dagirkera re çawa bû. Çi Osmanî bin û çi nadir çi Sefewî bin çi Sefewî bin. Ji ber xatirê wextê ku li dora wa şer çêdibû ewa jî helwestek digirt. Eşîrê me jî mîrekê me jî helwest digirtin. Ji xwe Me got niha li Serêkaniyê ne û ji xwe paytexta we ya serek wêran şehrê ye di dîrokê de lê koka wa ji ku de ye ji Wanê ye. Ji Wanê ye. Û digihê çi salê 1565 zayînê. Yani zû de ye. 500 sal bêhtir e. Û ji xwe beriya hingê jî lê belgeyek di Belgê Osmanî de heye navê vê eşîra milî heye li devera Wanê. Devera Wanê. Lê me got Wêranşehr. Wêranşehr. Wêranşehr ku de ya? Wêranşehr dikeve ew jî Bakurê Kurdistanê ya, paytexta wan a, lê dikeve devera Urfa de. Wan dûr e. Wan li Bakur û Rojhilatê Qurçika Bakurê Kurdistanê ya. Çawa ji wanê hatina Urfayê, çawa hatina Wêranşehrê li ser destê Keleş Evdî. Eva wan e. Belgeyek destê me de 1565 ya dibê hingî li Wanê bûn. Lê li Wanê bênakokî eşîrtî çêbûn. Ka neqeba wa eşîrna dî de, ka neqeba wa Osmaniya de, ka bi çi rengî nakokîn çêbûn dibê Keleşê Evdî ji Wanê eşîra xwe anî Orfayê. Anî Orfayê û li Orfayê bi cih bû. Ji xwe niha şûnmayê wa li Bakurê Kurdistanê li hemû dera hene lê piraniya kûrahiya giraniya vê eşîra niha li devera me ya Orfê ya li devera Wêranşehrê ya û Rojavayê Kurdistanê ya. û hingî di dema xwe de jî Di dema şerê Nadirşah, em gelekî Nadirşah vegerin, bego bi stemkariya xwe navdar bû, bûyerî wî jî zehf bûn. Me got hingî Nadirşah û Osmaniya şer dikir û ew kevne Bakurê Kurdistanê de Abdî Keleş û piştî wî nare jî. Û dibê beriya wî jî bê wextê ku milmilandin neqeba Osmaniya û Sefaya de çêdibû, ew jî helwest girt nexasime Abdî Keleş. Evdî Keleşê Evdî Keleşê Evdî arî Osmaniya kir dijî Nadir Şah. Di meşana qonaxa de di dîrokê de Zor Temer Paşa tê xuyakirin. Zor Temer Paşa mezinê miliya ye. Navî gelek heye, cihî gelek heye. Carna dibîne Teymûr Paşa ê millî. Zor Temer yanî hingî mêrxas bi navê bû Zor. Zor Temer. Ev Zor Temer ev kesayeta wî jî xurt bû. Karîbû wê kesayetê ferz ke ser Osmaniya jî, ser Selatînê, ser siltanên Osmaniya jî. Wê ji xwe ciwaniya xwe li Esîtana mezin bûa. û li Esîtana gelek post yanî manasib cem Osmaniya girtine û tê de bo xwedî pêzanî wê pêxibret pêxibret. Lê di demekê de dîtiye ku eşîra wî ya mila pêdiviya wî pê heye. Wextê ku valeyîk çêbûwa valeyîk çêbûwa. Ji xwe ew eşîra mila ji navê xwe diyar e ku ku hevgirtinek pê re heye. Yani milê hev girtine. Yani bo miletek. Bo miletek. Carna jê lêkolînvanin şîrove dikin di wê demê de. Di wê demê de. Di dema destpêka avakirina mila de. Mînak ji wa Mihemed Emîn Zekî pirtûka xwe ya kurtenivîsek ji dîroka Kurd û Kurdistanê beşê yekê de. Dibêje divê bêj xwe wî çaxî de êlê ereba jî hebûn. û Tirk jî hebûn û Kurd jî hebûn. Bêjê Tirka diriya dewletê re bêhtir xwe li bajara digirt. Xwe li bajara digirt. Dewletê xuya dikê siyaset kir serê wa de dibûna bajarî. Û birayê me ya Ereb dibê bêhtir li çolê û li peyabaniyê bûn. Yanî êl êl bûn, eşîr eşîr bûn. Û lê dibê Kurd li deşta, li zozana û li devera torê bûn. Û wê erdnîgariya wan a hij pêdivîk bi wa re çê bik xwe li hevdû kom bikin. Xwe li hevdû kom bikin. Wextê xwe li hevdû kom kirin navê bû mila. Ew eşîra mila ava bû. Vêce wextê ku zor Temir Paşa hat ew eşîr herî xurttir bû. Me got li Esîtana bû û ji Esîtana me got gelek post menasib girtibûn pêzanî pêr çêbû. Di demekê de dît eşîra îna pêdiviyayê pê heye ku were valeyîk heye, valeyîka rêveberî heye hat gorê bê serokê eşîrê. Wextê hatibû serokê eşîrê Osmaniya jî pakî jê digirt. Pakî jê girt. Û gelek qedrî digirtin. Û wextê ku qedrî girtin gelek kirine paşa. Navî bû Zor Temer Paşa. Bû paşa. Wekî Tirkiyê jî navî bû Sultanê Bejahiyê. Sultan el Ber. Yani ew beriya Mêrdînê ji xwe Mêrdîn jî wê ve girêdayî bû. Bi Îran şehrî ve. Û heta bi Serêkaniyê û heta Reqayê. Heta Reqayê. Hemû bin destê Mila de bû Zor Temer Paşa de bû. Lewra navî bû Sultanê Bejahiyê, Sultan Hilber û hate naskirin. Gelek cara wextê ku pêş diket û em bêjin mîreşîna em bêjin eşîrayê xwer de dibû erd û xak digirt waliyên Amêdiyê jê aciz dibû yê Helebê jê aciz dibû yê Mûsil jê aciz dibû yê Amedê jê aciz dibû gelacî li cem Sultanê Osmanî dikirin dijî Zor Temir Paşa û gelaca şer jî pêre dikirin nexasim cenga Hemdûn cenga hena vê cenga Hemdûn 1791 ya û xwextê got di bo hêz jî serxwebûn jî diragihan. Yani pakî Sultanê Osmanî jî nedikir. Û şerê Osmaniya jî dikir gele cara. Weke niha cenga Hemdûn. Gele car şera da bi ser jî ket û şera da bin jî diket. Û paşnavekî wî dî jî hebû. Mîrê mîrên Kurdistanê. Emîr Omara Kurdistan. Ev yê navê Zor Temir Paşa bû. Hingî kurmanciya me hat bê zilhêz, zalhêz, azîm el-quwe bi erebî. Bi vî rengî dihate naskirin. Ev Zor Temir Paşa. Loma navê zor pê re bû. Navê zor pê re bû. Di gelek şera de serxwebûn dijî Osmaniya pêk tanî û weke niha me gotî navenda xwe Kurdî navenda xwe kire Wêran şehr. Wêran şehr. Dikeve devera Orfê de. Û Wêran şehr ji destpêka wî rast e serokê eşîra yê piştî wî hatin Wêran şehr xwert kirin li ji wê dest pê kir Wêran şehr. Bû navenda miliya. Ev Sêwasa ev ji têkiliyê milliya ve hene. Sêwas dawiya nexşê Kurdistanê ye. Sêwasî. Ev Wêran şehra, ev Mêrdîn e, ev Reqa ye. Heta bi Reqayê destê wî de bû û heta Mêrdînê jî û ji xwe Wêran şehr navenda wî nabû. Lê çima me Sêwas çêkiriya? Ji ber ku bûwe waliyê Sêwasê carekê. Li vê li Reqa henê piştî waliyê Reqayê jî bû bela bela çêbû nakokî çêbûn niqaba wî ne û em karin bêjin jî eşîrê Ereba wa de îda waliyê Sultanê Osmanî ew kira yê Sêwasî. Lê mebesta me paytext wêran şehr e. Û paşayê milî Zor Temir Paşa. Me got paytextayê bû û me got heta Mêrdînê jî destê wî nadebû. Lê niha jî me anî ser zimên waliyê gelek bajar e. Didîtin hingî hêza wî naheye û têkiliyê û Sultanê Osmanî jî gele cara biya wî jî dike gelacî kirin û nakokî kirine qeba Sultanê Osmanî de û Sultanê Osmanî çi kir hêzeke herî mezin bi serokatiya Silêman Paşa Silêman Paşa berê xwe da Mêrdînê destpêkê wê şerê Mêrdînêkê 1796 û 9000 leşker bi Silêman Paşa re bû. Lê kê pişta Kurdiyetê şikandiya? Beşek ji Kurda mixabin. Ew 9000 leşker piraniya wana Kurd bûn. Di nav artêşa Silêman Paşa de êrîşî zor Temir Paşa kirin. û me got ew zor Temir Paşa caran jê dibîne navî Teymûr e jî. Ji bo xetê temaşanê min re zelal bibê. Carna dibêjin Teymûr Paşa û Zor Temir Paşa. Û gotina Temir ji mêraniyê hatiye. Niha navê Til Temer di destê wî nade ji navî hatiye. Mixabin carna jê milet nama me bi xwe jî dîtiye di ragihandê de navê ku ne girê xurma. Ev şaşîkeka Temer ne yanî basa xurma dikê. Temer Temer zor Temer Paşa ya. Navê Temer Paşa li wî girî kirina. Ew deve destê Temer Paşa de bû. Me got niha not hezar çekdar di hêza Silêman Paşa de bû û piraniya wa Kurd bûn. Êrîşî zor Temer Paşa kirin û Mêrdîn jê standin û ji xeynê wilo jî kelheka navdar heye carna ji bin kelheya bûkê carna bin kelheya mûkê ew jî li wa deveraya jê standin û wî dev kelhê qera û berda û şikest kele û berê xwe da Helebê ber bi Helebê ve çû. Mixabin Zor Temir Paşa dibara wê artêşa not hezarê de piraniya Kurd şikest. Şikest berê xwe da Helebê. Mal devera Helebê. Lê Silêman Paşa nikarîbû wî bigirê. Xuya dike serkeftina xwe pêk anî ew şikar şera da vegera hata Bexdayê. Wextê ku hata Bexdayê piştî çend salekî ewî bi xwe qistawî kir. Lê beriya ku qistawî bike mixabin Osmaniya tol li milyan hilda. Tola çi bû? Gelek navdarê wa bi dar vekirin. Bi taybet birayê wî Sadûn bi dar vekirin û kuramê wî Mehmûd Bêg jî bi dar vekirin. Û çi kirin? Û birayê wî Brahîm Bêg kirina cihê wî nada. Kirina cihê wî da. Me got piştî vê yeka Silêman Paşa vegera hata Bexdayê. Me got bê Teymûr bigirê, bê zor Temir Paşa bigirê. Lê piştî sê salan zor Temir Paşa bi dilê xwe çû cem Bexdayê. Xuya dike mesela lê bûrîna, mesela tiştê wilo heya, mesela wala min qîma xwe bi te anî, ez şikestim. Vî rengê yanê yani bêne wa efû. Çû Bexdayê û li wê derê biryar hat got weke niha me nîşan ser nexiş zor Temir Paşa bibe waliyê Reqayê jî. Çi salê? 1800. Yani diyardeyek heye heyfa nahlên xuya dikî. Tola nahlên neweke wela serokê şoreşekê girtin cideyan kuştin em yan darvekirina. Yani henekî carna cem dikin vê gotûbêjê hada nermayî wa Sultanê Osmanî re xuya dikê berjewendiyê wa hîlo bû. Diqina milet dijî xwe nerakin. Dîsa wî kesê got dijî wa rabûyî cihekî dî dinê da. Lê belkî li dereka dî bê ne li wê navendayê de. Lewre niha 1800 kirina waliyê Reqayê û piştre kirina waliyê Orfayê û waliyê Malatyayê. Û 1802 weke me gotî kirina waliyê Sêwasê û nexşê Sêwasê me ji we re diyar kir li ser Behsa wextê me behsa paytexta wêran kirî yanî dawiya wî bû waliyê Sêwasê yê Zortemir Paşa. Û me got jî çimanê kesî kîlo navdar nav Kurda de hebana Sultanê Osmanî helwesta xwe pê re diguhar dijîtiya wî nadikir. Ji alîkî ve wextê got xweseriya wa bi cih hatibana, serxwebûna wa bi cih hatibana, Metirsiya xwe ji destê wa dîn ku ev devera ji destê wa derkevê. Ji alîkî dî ve jî hinek waliyê bajara hebûn. Gelacî dikirin û tevlî artêşa Sultanê Osmanî dijî Zortemir Paşa bûn. Ew artêş xurt ji xeynî me got 9000 piraniya wa Kurd jî. Mînak waliyê Helebê Kosa Mûsa û wilo jî waliyê Amedê jî û yê Mûsilê jî. Artêşa xwe tevlî û muteserrifek jî hebû. Wek em bêjin parêzgar, muhafiz wek em bêjin. Yê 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 Malatya. Silêman Silêman Şah arî artêşa Silêman Paşa kiribûn û artêşa Zortemir Paşa şikandin û heta ku bêja ew yek hate serê wîna lê dîsa me got piştî şikestina wîna jî û piştî dîsa çû cem Silêman Paşa û kena hama gotî li Bexdayê Silêman Paşa ew kire waliyê Reqayê û Reqayê kire yê Orfayê Orfayê kire yê Malatyayê û dawiya wîna bû yê Sêwasê. Ji xwe li vir babetê eşîra me ya milî bi dawî nabê berdewama va ber bi dawî hat xelaka werê em ê berdewam bikin em spasiya we û guhdariya we dikin û heta xelaka werê hûn mêne di xweşiyê de.